Ew cerîma ku çêbû, cînayetake çêbû, kuştina jinekî bi hamil û zarûyê ne ji ehlê Sûrî. Ev cerîmeke nayê efûkirin ev cerîme ha. Heger ku ev jinika ku hatî kuştin, heger ku jinika Yehûdî bana, jinika Îsraîlî bana, behorke wê alema Ewropa timam wê rabûbane ser linga û nedirûniştin, heta ku muhaseba qatilê wê ew ê cînayetkar, ew ê mucrim, heta ku heqê wê jê nasnaban û heta ku uqûbe nedabanê de, belkî wê hesêb kiribana, qeyd kiribana di deftera tîrorê û deftera irhabê de. Lakin xwîna miletê Sûrî bûye xwînekî gelekî arzan li cem hemû kesî. Fe ev emelê ha emelekî xirab e û emelekî nebaş e û cînayet e û cerîme ye. Ev ê Sûrî ku hatine vê derê ji dêra ku arîkarî bi wan re bibe û ji dêra ku nusreta wan bê bikirin, Ev emelê hay xirab di heqê wa de bê kirin tiştekî gelekî qebîh e û tiştekî gelekî kirêt e. Yanî miletê Sûrî timam ne melaîket e, timam ne muslih in, hinek hene mufsid in, hinek hene kes ne û timamê xelkê jî bi vî şekilî ne. Vê cih mirov nikare carê ehkama temîm bike ji bo xatirê emelêkî, emelê însanekî mirov hukm li ser timamê însanê dî bike mirova Ne baş hesê bike û întîqamê ji wa bike. Ê wela evna solçî û xeyrê solçî ke kî ne ew ê ku di va gotina di heqê ehlê Sûrî de dibêjin û dixwazin meselen berdina wa û va gotinê ne baş di heqê wa de dibêjin ji bo xatirê ku xelk didê wa de û di eleyhiyê wa de rabe û di wecihê wa de rabe. Evna yanî hinek însanê ku Pûç bûne, feşilîne di karê siyasî de û di emelê siyasî de nikarin yanî hemberiya partiya ku hakim e pêş de herin û deng û sewta were nivêje vî şeklî dikin wa berê xwe didine Sûrî belkî ji xwe re bikine quwetek ji xwe re ku carekê ku sewtê xwe pê pêş bixin û çê bikin. Yanî ev meselekî mesela Sûrî ji bo siyaseta xwe îstixdam dikin yanî ne tiştekî rast e. Ew tiştê ku dikine şolê Sûrî de gereke kêfxweş bibin û gereke arîkar bibin. Heger ku misilman bin ji xwe misilman e û misilman Xwedê Teala çi dibêje di heqê we dibêje innemel mumînûne ixwe. Mumin birayê hevdû ne mana xwe teamulê bi hevdû re bikin weke teamula bira bi bira re. Heger ku Ku mu'min bin miserman bin, şo Xwedê Teala gotiye, We teawenû alel birrî we teqwa we la teawenû alel ismî wel udwan. Yanî arîkarî arîkar bin, pişt bin bi hevdû re, arîkarî hevdû bikin di qenciyê û di xêrê de, arîkarî hevdû re nekin di xirabiyê û nexweşiyê de. Fa ev îşev gotinê ku têne gotin ne gotinî di cihê xwe de ne, gotinî eyb in. Belê, yanî wextê ku heger ku şixulê miletê Sûrî li welatê we heger ku ev herbe ha, ev kuştine hat welatê wa de çênebûbane, bawer ke te pere jî dabana wa nedihat, nedihatine Tirkî. Mana xwe hatina wa ji ber mirinê, ji bazdan e, ji bazdan e ji ber mirinê ye. Hudûd derbas kirine hatine ji ber mirinê û ji bo nexweşiyê û ji bo îzyet û ji bo ezabî Hatine vê dirê gotine biranî me hene hatine xwe li wa girtine. Ji dêla ku hîmayeta wa bikin û îkrama wa bikin û îhtîrama wa û teqdîra wa bikin, gotinê nexweş di heqê wa de bêjin ka mana nusret û hicretê li ku derê ma. Ev bûne muhacir gereka ew jî ensar bin ji wa re, arîkar bin ji wa re. Wa gotinê ku nexweş têne gotin ne gotinê cihê xwe de ne. Welê Sûrî û xeyrî Sûrî. Çi însanê ji welatê xwe herê welatekî dî Lazim e îhtîram û teqdîrê bidê ehlê wî welatî. Lazim e musalim bê ji ehlê wî welatî re. Lazim e li gor nîzam û qanûna ku diçê ne muxalifê nîzam û qewanînê wî wî dewletî bin wî cihê ku diçê de. Çi got tu mecbûrî tu hatî vî cihî lazim e tu îhtîrama ehlê vî cihî bikê, tu lazim e teqdîra ehlê vî cihî bikê, lazim e tu dûrî xirabiyê bê, dûrî izyeta kesî bê, dûrî xişê bê, dûrî xirabiyê bê, ji xeyrî qencî pê ve tu ji ehlê wî beledî re nexwe. Madem ku ehlê wî beledî tu xistî hembêza xwe de û tu kirî bin hîmayeta xwe de û alîkariyê bi te dikê, lazim e qenciya te jî bi muqabil de qencîkekî gelekî zêde bê û bilind bê. Yanî multezimê bi qewanîn û mebadi'e bin. Ne muxalifê qewanîne bin. Welatê xwe derbikevê. û hicretê bike, hela wê şepirze bê, wê halê wî zehmet bê, wê sorun û muşkîlî wî wê pir bin. Wê ce muşkîlê nefsî meselen hene, nefsîyen têşihin, muşkîlê aborî îqtîsadî hene, muşkîlê xerîbîye hene, gelek meşakil hene yanî bê muşkîle nabê. Vêce ew dewleta ku wa dihewênê wa çi dike gereke li wa muşkîlê wa derkevê li wa sorunê wa derkevê mêzênê tehqîq bike ka çi muşkîlê wa hene çi sorune bi qeder il îmkan ji wa re biqedimênê wa muşkîla wa soruna rake ji navbêne wa. Hikûmeta vê derê di alî Sûriya di alî miletê Sûrî ku hicret kirine ji timamê dera çêtir e. Timamê yê ku çûne çûne welatê Ereba, çûne welatê Ereba û yê ku bi zimanê wa diştan û yê ku ji miletê wan û ji qewmê wan e, bawer ka vê xweşî û vê rehetiya ku tê dan li miletê Sûrî li Tirkiya li ti derî dî nayê dîtin û em şukrê hikûmeta mesen Tirkiya dikin di vê di vî alî de û em gelekî teqdîra vê alîkariya wa dikin. Heger ku miletê Sûrî ev ê ku hatine vê dirê, heger ku ev hîmayeta wan nehatimane kirin û qew nehatimane qebûlkirin di vê dewletê de û vê hikûmetê qebûl nekiriba, niha nîvê va di bin erdê de bûn, di bin bermîla de û di bin niha di alema tirbê de bûn, di alema qubûra de bûn. Vêca em gelekî şukur dikin, bila xas şukurê Reîsê Dewletê Recep Tayyîp Erdogan însanekî gelekî herîs e di vê meseleyê de û ti carî xeletiyê qebûl nake. Xeletiyê em jî dixwazin ku xeletiya qebûl neke çi yê yê xwediyê xeletiyê çi Sûrî bê û çi xeletî xwediyê xeletiyê Tirkî bê, xeletî xeletî ye. Lazim e însanê muxalif, însanê cînayetkar, însanê cerîmê bike, lazim e uqûba xwe bibînê û bi wî şeklî derbas nebe. Banga me ji her du kara em dibêjin miletê Sûrî û miletê Tirkî cîranê hevdû bûn û niha haletekî darûrî, haletekî xerab li ser vî cîranê wa ku cîranê wa ku miletê Sûriyê bihatiye, mecbûr bûne ku werine cem aliyê cîranê xwe, werine mala cîranê xwe, vê jî ev cîran jî gereke li wa derkevin, gereke biratiyê bi hev re derbas bikin, madem ku em misilman e û misilman in, lazim e tev de li hevdû meyzênin, meyzandina biratiyê û arîkariyê û însaniyetê û exlaq. Bi vî şeklî bi qencî û xweşî bi hev re rabûn û rûnin heta ku Xwedê Teala ferecekê çêdike ku her kesek vedigerê cihê xwe di bin emanet û hîmayetê de înşallah.